Şahkareke epîk, fantaziyê, Hobbit, Samî Hêzil. Fantazî cûreyeke wêjeyî ye ku hêmanên bi efsûn û dersirûştî dihewîne. Şûnwarê berhemên fantastîk piranî cîhaneke xeyalî ye. Epîk, fantazî di hawirdoreke bi efsûn de saz dibe. Cîhana berhemên fantastîk xwedî qanûnên xwe, xwedî afirîde, hebûn û nijadên xwe serê xwe ye. Çîroksaziya wan berheman piranî bi qeder serpêhatiya lehengekî ve girêdayî ye. Fantazî gelek jêrcûreyan digire nav xwe, realîzma efsûnî, serpêhatiyên şûr û sêrbaziyan, fantaziya tarî, fabl û çîrokên periyan jî jêrcûreyên fantaziyê ne. Fantaziya nûjen di sedsala nozdan de dest pê dike. Beriya wê roman û çîrokên fantastîk hebûn ku hêmanên fantastîk ên tê de wek tiştên rast dihatin pejirandin. Dijberiya başî û xirabiyê, serpêhatiya lehengiya ji bo bidestxistina tiştek wek hêz, zanyarî, kevneşopî û guherîn, nakokiya takekes û civakê, têkiliya mirov û xwezayê, îxanet û evîn temayên sereke yên berhemên fantastîk in. Tişta ku fantaziyê ji cûreyên din vediqetîne cudabûna wê ya ji rastiyê ye. Çîrokên fantastîk dibe ku qala rewşa mirovan a rasteqîn jî bikin. Lê ew vê yekê bi navgînên bi sêr, bi hebûna kesayetekî bijartî, bi xasiyetên mîtolojîk, bi îmajên serdema navîn ên ji nû ve hizirkirî û bi cîhaneke nip û nû, bi hebûn û afirîdeyên cihê saz dikin. Du taybetiyên sereke yên fantaziyê hene. Yek, fantazî têrê dihewîne. Di fantaziyê de derve wek metafora hundir e. Bûyerên ku li derve diqewimin hema bêje vejena hundirê lehengan e. Pêkhatinên derve karîzmaya lehengan û hêza hundirê wan dide kifşê. Du, fantazî piranî alegorîk in an ku beramberî têgehekê tên. Vêca fantazî bi rêya şexsîkirinê, bi rêya nîşandana hêza hundir a bi karakter û bûyerên derve wê alegoriyê kardar dike. Epîk wek çîrokên dirêj û kompleks di heyama Yewnanên Antîkîteyê de wek stûnên çanda demê bûn. Di civakê de timî dihatin dubarekirin, bi devkî dihatin parastin. Epîk bi pirsên herî girîng ên ji bo mirovahiyê re eleqedar dibe. Fantazî dema ku li cîhaneke deredetî wek çîroksaziyeke kemilî derdikeve pêş me û bi şert û mercên lengî dixemile, bi vî awayî jî wek cûreya epîk fantazî têşe digire. Peyva epîk giraniyeke, qîmeteke bilind dide fantaziyê û asta çîrokê ya dramatîk bilind dike. Çîroka epîk fantastîk mecbûr e dirêj be. Lewre ew çîrok cîhana heyî yanî bi îmaja dinyayeke din rave dike û guherîna jiyanê nîşan dide. Ji bo vê yekê jî divê dîmeneke berfireh a cîhanê û jiyana jiyanê raxîne pêş çavên guhdaran. Lewma bi sedan nav û kesayet tê de hene. Qetmanên çîrokê zêde ne û domana bûyeran bi sedan sal dikişîne. Dîsa jî tişta ku xasiyeta esasî ya epîk fantaziyê ava dike ne dirêjî ye. Qîmeta berhema epîk fantaziyê peyama çîrokê ya giyanî, spîrîtuel e. Hobbit, pêşpirtûka sêbareya mîrên Gulîstana Tolkeîn mişt bi elementên fantastîk dagirtiye. Cîhaneke dersirûştî û tijî nependî, afirîde û giyanewerên cuda yên wek Gandalfê sêrbaz, elf, goblîn, ork, cûce, afirîdeyên şikilguhêz ên nîvmirov û nîvhirç, Gulûmê, lenetiyê gustîlê û êxsîrê hêzê, dêw, teyr, balinde û gur, xezalên ku difirin û dawiya dawî jî ejderha, Smaug, tev di çîrokê de cî digirin. Her yek ji wan xwedî erkekî ye di çîroksaziya berhemê de û gelek şîroveyên sembolîk dikarin derbarên van de bên kirin. Her wisa ew giyanewer xwedî xasiyetên folklorîk in jî an ku ne tenê di hişê Tolkeîn de çêbûne. Her çi serpêhatiya Bilbo Baggins e, ev li gor çerxa lehengê destanî pêk tê. Bi gaziya serpêhatiyê bi dudilî be jî bi rê dikeve. Bi rastî jî ji bo dudiliyê lehenga destpêkê rewşa Bilbo û hestên wî pir bi hostatî hatiye nîşandan. Bilbo derbasekî cîhaneke deredetî dibe bi Thoyrîn û hevalbendên wî yên cûce re. Ew alîkariya dersirûştî yanî ne ne yek carê bes gelek caran jî Gandalf, Elrondê elf, balîndeyan werdigirin. Ji der dergehan derbas dibin, rastî ceribandinên dijwar tên û axiriyê jî hem cinawir tê kuştin, hem xezîneyan bi dest dixin û hem jî gustîlê û piştre jî kevirê arkenê peyda dikin. Tişta herî girîng ew e ku Bîlbo sefera xwe ya lehengî bi awayekî bazneyî, bi guherînên derûnî û bi timamkirina peywira xwe ya li cîhanê pêk tîne. Hobbît, epîk û fantaziyê bi xasiyeta serpêhatiya lehengê xwe nêzîkî hev dike. Hobbîtên ku di dawiyê de dinyayê rizgar dikin, li destpêkê naxwazin ji mala xwe derbikevin û beşdarî serpêhatiyekê bin. Bes di nav herikîna bûyeran de diguherin û xwe bêtir dinasin. Ew tişt jî bi bûyer û elementên fantastîk çêdibin. Gelo dibe Tolkien Hobbît wek sembola gelê Îngilîz fikrî be? Bi hin awayan dişibin Îngilîzan jî. Bîlbo wek xalanên xwe tokan jî macereyan hez dike an ku wek Îngilîzên deryager û maceraperest hêla wî ya Baggins jî ku rehetiya malê nade bi çi tiştî û ji bo hebûnên xwe pir timah e. Rengê mihafezekarên Îngilîz dide. Her wisa nakokiya ku Hobbît biçûk in û dinya mezin e, wek îroniya ku Îngilîz mezin û dinya biçûk e dikare bê şîrovekirin. Hobbîtên pincilîsk ên hûrik û bêhêz heta tirsonek çawa diguherin, dibin leheng û cîhanê rizgar dikin, xirabiyê bi safiya dilê xwe û bi bextê xwe yê çê û dilê xwe yê saf tehf didin. Çawa bi çawa bi bidestxistina hêz û zengîniyê, qudreta hêzê û zengîniyê pûç dikin. Hobbît û cûce wek nijad gel ji desthilatiyê bêpar in. Hobbît di nav aramiyê de dijîn û haya wan bi teşqeleyên derve tune. Cûce jî ji desthilatiya xwe û warê xwe yê qedîm hatine dûrxistin ji hêla ejderha Smaug ve. Hevkariya Hobbît û cûceyan hêjayî şîroveyên kûr e ji bo nîqaşên têkildarî arîşeya desthilatiyê. Serkeftina Bîlbo û cûceyan serkeftineke hêja ye, nexşe li serê Hobbîtên îroyîn û cûceyên li Rojhilata Navîn.